Bu Peter axirtin kirin servê pirsê birês jala zîrek rêvebera baca xanûyberan li Duhokê û li Duhokê gelme. Jalaxan demata baş be. Êdî biryara lêxweşbûna zêdeya xanûyberan taçan ew kesên ev biryarê vedgerê gel û îstîqlala vê derfetê kirine. Destpêkê silavorêz bûye bû hemî bîneran derencamên vê biryarê bû hawlatiyan hem bû istîhqaqên hikûmetê derfeteka baş bûye bû hawlatiyan ku bihên baca xwe eda bikin. û kardîkirineka zor kiriye li ser hawlatiyên ku qerzarin li rêveberiya baca avahiyan ev çendîn salan baca xwe nedayne li vê biryarê sûtmend bûyne. Belê ew hawlatiyên ku ev biryara wan vedgirî yanî li Duhokê rêjeke baş hatine gel û bi rêjeyeka berçav sûtmend bûyne ji vê biryarê. Kewata li parêzgeha Duhokê sûtmend bûyne ji vê bir. Belê. Kewata taçan karîgeriyeka erênî heye bû xudanên mulkan taybetî jî li parêzgeha Duhokê ev û derfet jî vê guman heta serê me heye. Bi wan hawlatiyan çendîn sala ku baca xwe nedayn hinda hawlatîn hene ev pitiriya 10 salan qerzarên rêveberiya bacan e ev biryare bûye cihê mifadariyê bû ve hawlatiyan ku faydeyê ji vê biryarê werbigirin. û rêja heyvaçar ev biryare derketiye Nîsana 2024 ev mawaya hatiye dirêjkirin bû cara duê ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kewata Jalaxan yanî bîte biryara bête dirêjkirin anî dî heta serê me heye ji ber ku ew kesên heta nûke baş nedana pabend nebûne dabzanin wext hindê berdest. Bû zanîn ev biryare ne deselatê fermangehê bacê dane ev biryare ji hikûmeta Herêma Kurdistanê derdikevîtin. Belê helbete ev biryara hene û biryarê tev awayê wê jî hebûne ta çend karîgerî li ser jiyana xelkê hebûye kesabeta xelkê hebûye. Nisbet va biryarê lêxweşbûnê evê vê mahîkê derketîn bû hawlatiyan bûye palderek palpiştek ku hawlatî baca xwe eda biketin. Belê kewata hawlatî jî bawekî giştî li ser van hemû zarî kêmkirina zarîba û baca heta dawî ev biryarên vê dawî hat kedan lêxweşbûna beşeke van yanî hawlatî hatine Belê ekîd rêjeyeka berçav ya hawlatiyan seredana fermangehên bacê kirîne û baca xwe eda kiriye nisbet baca xanûberan evê nûke ew hawlatîne evê çendîn sala baca xwe nedan sûdê ketiye ser ew sûde jî li dîf yasayê ketiye ser ew sûde mifadar bûne ku wî sûdî nedin tenya baca xwe ya salana ya hinda sala bidin sûd jê naête wergirtin. û ev biryarê vê du mahîkê bû cara duê jî dê bêjim evê derketîn ji layê Encûmenê Wezîran ve hem bû baca avahiyan hem bû bacên dî bûne hewalekê dilxweşker bû hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Belê wekê te gotî ew xudanên mulkan ku 10 sala dibe heta niha baş nedabî zêde çûye ser ev zêde dibe bargiraniyeke zor ser milê wan bî Belê û heta niha jî nehatîne Belê. ev wextayê diyarî kiriye buan mana wisa eger bên êdî ev zêde ya 10 salan jî bi nimûne zêde ya 10 salan jî lê nayete wergirtin. Naête wergirtin çunku ev zêdeye yasa tête wergirtin yasa baca avahiyan sala 1959 her kesek her hawlatiyekê baca xwe salane nededin 10 sala afwan 10 sadê fayde çite ser wê bacê ew 10 sadê nahête wergirtin ya çendîn salan. Kewata bu xezîna hikûmetê ve ta çend mifakê diye ku zêde lê nahête wergirtin lê baş bihête da. Ekîd ev bû istîhqaqên hikûmetê jî karekê baş e hem bû hawlatiyan hem bû istîhqaqên hikûmetê jî. Kewata di niha şonda yanî piştî ev dem ev dîmayî tê êdî mijara bacê gel û wê hîn bi awayekî sîstematîk rêk bixin ku xudanên mulka bêne pabend kirin dîf wextê bi hatiye destnîşan kirin hemî deman bacê bidin.
بله چکو اف بوجارا دوی اجلای حکومت و اف بریاره ده تدریش کرن يعني پشتی دما و بریاری بدی ماهیتید ایدی اف لی خوشبون وان کسان و ناگیرید که نهاتینا باجا خبدن استقلال بدفتی بکن بله نخیر دوی کی بری صفرت و هر بله. دی پیگیر بن که سود خوی باجه بدن ولی بیبیا سرنجا تا به خدا نمکان گشت بید جالا خان که وقت که مایه ایدی بین استفاده لی بله. بریاری بکن پرس جالا بله. زیره که ری برا باجا خانی بران بله یا سر دو که اول دو که گلما بگل اسپاس